Yadên ha wê xistiye me ez wî name çine mişwarekî. Min pepûkê min wêranê law reqo taliya emrê me tu dixwazê hetka me bibê li pêşiya alemê law hê hûn nezewicîne hûn dixwazin bi hevdû re derkevin. Pêve yadê 5 roj ji dama daweta me ma nema wê dinya xirabê qey. Koro pepûko law ka wer dengê keça xwe bike taliya emrê me dixwazê me bihetkênê di nav alemê de û wek dergistiyê xwe li halê xwe derkevê ka wera. Ev ji me kêm bû. Ciya reqo tê bîra te wextê ez te bi dergistî bûn ez bi xeletî ez ji herawa ve çûm birayê te hemil min kom bûn û serê min şikandin. Yadê li pêşiya dergistiyê min min nexicirê ji bo Xwedê va dibirê dê wê ê em ê çin yanî em ê çin. Îtîzara xwe jê bixwaze û derketin nîne yanî nîne. Yadê hûn jî. Merhaba ji te re ji namê. Ehlen û sehlen law sehlen bak hew çawa ne? Walla tu sax bê ji namê Xwedê ji te razî bê. Bes ka bi xêra xwe ba keroqeya siyare lêviya me yê binî. Papûk û nêv ku de çin law? Xwedê ji namê ye me go em ê çina çina mişwarekî ji xwe re. Waweylê waweylê tariya emrê me hûnê me hetikênin law hûnê çawa li halê xwe derkevin û hê hûn nezewicî. Ma çi pê ve ji namê me mehra xwe biriye û piştî 5 roja daweta me ye yanî. Amo ka tişteqalî ke biştexile yaw. Xem nakê kurêm xem nakê mişkile nîne niha zê ji wer mişkila we hel kim. Kurêm Xelîl rirawe bi xweha xwe re bi dergistiyê wê re ya derkeve bilanê li halê xwe neçê. Ez îro ne vala me. Îro ez û dergistiya xwe em ê bi hevdû re derkevin. Heke heta sibe lêviya mênin ez ê bi war derkevim ji vî çavî berî wî çavî. De bila ji namê bila. Xuya ye ji hineka re adet e û ji hineka re qebhet e. Xelas em nema derdikevin û bi xatirê we. Bravo. Ev çi ye? Ev tu çi dike? Weke ma ti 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 dibîne ya bo ez ez vîdeo ke nû tisawirînim. Layê min wê rojê vîdeo bi tesawiran çekê pîreka te xwe kiribû û bi henekî te belav kir. Bes me negot ji xwe re bike kar. Diyabo ew vîdeoha got ti ti tene ecibandiya di xîlalê du roja de nîv milyon insan lê mêzandina. Ez ekterek im û û ji heqê min e ez pêş kevim. Layê min wella em zanin te ekter î. Bes ekterî ne wilo yî. Yabo min jî min jî weke te digot. Bes xuya em her du şaş in. Tu nivêskarî û filamê te hene û mesrehiyê te hene û te xizmeta vê civakê dikir û û ez yek ji wa bi te re bûm û heta niha ti kes me nas nake. Hemû karê te negihane 200 muşahidî. Ekterî nameyê ji bo avakirina civakê. Ne weleyek bê çekê pîrika li xwe ki ji bo alim pê bikenin hahahaha huhuhuhu ev çi ye? Yabo ez jî vî tiştî zanim. Her kes ciheke wî heye. Bes xuyayê civaka me wilo dixwazê. Ez bi kotekî bi hemû karî ez dirabim. Ez çiqas gerham, pîrekek, keçikek bes werin alîkariya min bikin. Bes xuyaye pîreka guakteriyê bike di civaka me de şerm e. Bes wextê pîrekek erebî bê. Ecnebî bê ekteriyê bikin heme bi rêz û îhtîram jê re disekinin. Layê min vê rewşê welleh tu nagê armancê xwe. Tu tim bo xwe bimînî û bi xwedê tu pêş jî nakevî. Bil'ekis bi vê rewşa xwe ez ê igihime armanca xwe. Ew vîdeoa got te digote min tebheneke belav kiriye ez şarê de dimeşim alem wilo bi tilîkê xwe dieşirêne. Çend qenatê we kurdî telefona min dikin bes dixwazin muqabele muqabelekê mir bikin. Nêzîk û nedûr yabo ez ê bime stêrek û tê serê xwe bi min bilind bikî. Ez ê serê xwe bi reqo û canê xwe bilind bikim. Ev serbilindayî min nabe û heta sibehê jî tu mir biaxivê ez qanî nabim. Û ev jî armanca min e û ez jê naborim. De here lawê min, tu xêrê ji riya xwe bibîne. Berê pîreke hundirûyê xwe, hewşê xwe, hewşê pezê xwe bi şirtikan maliştin. Lê bes pêşketin kete dinyê de. Ev çi ye? Ev melkes e. Ev li Helebê çêdibûn. Lê piştî krîza Gulsûrî çêbû, me'melê Helebê hatine sekinandin, ev melkes Neman. Pîrekê me tirsan got Xwedê me dîsa vegerin rojê şirtika. Lê bes tu carê ji derve nehiştin pîrekê me li erdê bimênin. Melkesê ser kehrebê ji wan re şiyandin. Lê bes ev melkesê henakê li ser em bêra naşixulin. Li ser kehreba em jî kê gelekî hindik e. Em bi hêvî ne ku win çarekê ji wan re bikin. Ekterek li Rojavayê Kurdistanê Bûye stêrek li ser sosyal medyayê bi navê Mişo. Bi rastî di vê dema talî de filmek belav kiriye dinya pê hejandiye. Bûye qumbera sosyal medya hemû pê mijûl bûye. Niha bi me re ye bi rengekî zindî Mişo dikarê ji me re ji temaşevana re bidê xuyakirin yan jî tenekî ser vî karê xwe yî pîroz biştexilî. Keremka. Belê belê. Êvara we hemiya bi xêr û ez spasiya we dikim ku îro we derfet da me ez bûme mihvanê we. Mişo em spasiya te dikin, em spasiya te dikin ser vî wextê xwe yî hêja got te ev wextê xwe da me. Kerem ke birayê Mişo. Spas mamosta. Bi Xwedê yanî hê ez biçûk bûm di medresê de me hiş karê ekteriyê dikir û tê bîram yanî em me çû me şano dikirin û elhamdulillah weke niha ez berdewam im û min dev ji vî karî min neberdaye. Baş e, dikarî ji me re bidê xuyakirin ev çend salê te di vî karê hatkî? Belê. Teqrîben yanî ev deh 12 salên çêbû. Deh 12 salê te di vî karê hatkî û me nedîtiye ev tu ku de bûyî? Rast e mamoste rast e. Ê me bavê me nivêskar e filma çêdike şano çêdike min bi wî re min kar dikir bes alem min nas nedikirin bi rastî. Vî filmê talî ya anî xwarê ya reqo û ciya reqo elhamdulillah ez pêş ketim û ez gihame mirada xwe. Birayê min şo dikarî ji min re û ji temaşevana re bidî xuyakirin ev filmê te yî reqo diya reqo kê piştgiriya te kir tê de kê alîkariya te kir di vî filmê ha de? Belê mamosta, Xwedê yanî ti kes alîkariya min nekir. Weke mamişter ku bavê min nivêskar bû ew alîkariya min dikir. Bes ev filmê Reqo û Ciya Reqo min bi xwe çêkiriya. Ke nivêskar me hemû çêkiriye, ke montaj kamil û min bi xwe belav kir û elhamdulillah yanî ez pêş ketim. Belê birayê min şo dikarê ji min re bidê xuyakirin bê tu di kîjan karakterî de bêtir xwe dibînê, karakterê Reqo yan ê diya Reqo? Belê mamosta, bi Xwedê yanî rêz û îhtîrama min ji Reqo re û ji diya Reqo re û ji bavê Reqo re bes karakterê min şo ez ji hemiya mirtehtir im. Ji ber ku ti şixul jê re navê. Yanî reqo û ciya reqo mikyaca, pora, ev tiştê wilo ne. Bi karakterê min şo ez bêhtir mirtah im. Belê birayê Mişo, dikarî ji me re bidî xuyakirin tişkî te yî nû heye? Belê, ekîd e yanî ez berdewam im û karekî me yî nû heye, înşallah nêzîk û ne dûr em ê belav bikin ji we re. Em serkeftinê ji te dixwazin birayê Mişo, bi me re bo bi rengekî zindî ji Rojavayê Kurdistanê Ekter Mişo. Em ê herin navberekî û em ê li we bizîvirin. Ez nizanim. Ez rast im yan ew rast e. Hûn dibê çi?